Haniyekî ku 10 kes têdê bicîh dibin li kolanekê Ewropa. Tablo cudahiya van mirovan diyar dike. Hinek ji wan êvîndarê hevin. Êndîn wekê mar nêzîkî hev dibin. Di nav wan de Kurdekî bi navê Reşo Şervan û Tirkek bi navê D Atîcî hene. Li vir jî danûstandinek bi guman, çîrokek rojane.